Fermandar Heval Şîlan û ciwanê me yê hêjayî Biromet Heval Karker em dibêjin bira serê gelê me sax be, em bejna xwe li hember wan ditewînin. Hevalên hêja, di kesayeta rê heval Şîlan de em dibêjin bira serê gunde bîr mehlê sax be. Di şexsê Şehîd Karkir de bira serê gelê Tilêjmê sax be. Bira serê gelê Kubanê û tevayî Kurdistanê sax be. Rê hevalên hêja û gelê me yê Kobanê yê biromet. Wekî hûn jî dizanin em her roj li vê derê şehîdan radikin dispêrin axa pîroz. Ev ne şehîdê yekê ne û ne wê ê dawî bin. Hetanî gelekî ku ji bo rometa xwe, Ji bo azadiya xwe, ji bo hebûna xwe li ser piya be, helbete wê zarokên wan ên qehreman wekî heval Şîlan û wekî heval Karker wê her tim di cebha şer, di cebha cengê de li pêş bin û bibin fedahî û ronayiya gelê me. Gelê me yê Kobanê di şexsê fermandar heval Şîlan de, Hevala Şîlan 2013 tevlî refê YPJ'ê bû. Li gelek bajarê Efrînê, navçeyên Efrînê geriya, xebat kir, tekoşîn kir. Di şerê Kobanê de 2014 ji bo ku were Kobanê berê xwe da Tirkiyê, xwe li sînora xist, hate girtin û nikaribû derbasî Kobanê bibe. Rêheval Şîlan ji bo tevlî cenga Kobanê bibe gelek helwestê mezin kirin.